Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser helwêsta Tirkiyeyê dawî derbarê avakirina navçeya aram û guhartina Til Rifetê û Girê Spî ji bo navçeyeke aram niha di rêya Skype ve birêz Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî lê gel me birêz Ebdurehman Dembaş ev helwêsta Tirkiyeyê dawî ku ev bû demek bû êrîşa Rojhilatê Çemê Feratê hatibû jibîrkirin ji ber çi nû bû ev helwêst çi wateyekê didê? Dem baş serçava. Mesela derbasbûna Tirkî yan ew devera ku li ser axaftin çêdibû, guftûgo çêdibû devera aram bi rastî nehatiye jibîrkirin. Belkî dezgehên ragihandinê hinekî Ihmal kiribûn lê wextê ku di ragihandinê de ne nebête gotin ne mana wê hatiye ihmalkirin ji aliyê xwediyên biryarê ve bi taybetî Amerîka û Tirkiye. Derbasbûna Tirkiya li di Girê Spî de û Til Rifat de Û dîsa mesela Idlibê û dîsa moşekên is 400. Evane hemû di bazarên derbasbûna Tirkî de ne, di bazarên lihevhatina Amerîka yan bazarên Amerîka û Tirkiya de ne. Ev babet is 400, Idlib, Til Rifat, Efrîn, Girê Spî evana di bazarê çarçowa bazarê Tirkiya û Amerîka de ne. Belê. Li vir li vir tişta ku wek dibê ji me ve bi girîngî tê xwestin ku em binasin yanî zanibin mesela Tirkiye çi dike? Tirkiye çi dike û wê çi bike? Belê. Tirkiye Tirkiye du wezîfa dike. Yek jê wezîfekê li ser asta ew kûrbûna erebî ya erebên sunne li ser sînorê xwe bi kar tîne yanî wek dibê ni mentiqa nifûzê xwe fire dike ji aliyê erebên sunne ve yanî dixwaze bigihê Reqa û Dêrizorê yanî heta wekû wekû fikir wekû aîdeolojiya wekû wekû xewnên Osmanî Osmaniya nû yanî vê vê wezîfê dike. Wezîfa di dua a Tirkiya a ku li gel Amerîka dixwaze ji Amerîka re bêje in Kurdistana Sûriya cografya siyasî ya Kurdistana Sûriya perçe bike. Wextê ku Efrîn dagîr kir yek ji armancên dewleta Tirkiya bû ku Kurdistanê cografya Kurdistana Sûriya perçe bike. Qonaxa di dua wextê ku Girê Spî dagîr dike, yanî Kobanê Cizîrê ji hev qut dike. Ev perçebûn berê me îşaret lê kiriye berê niha me gotiye û dîsa em dibêjin armanca Tirkiyê di aliyê Kurdî de, wekî dibê bi erebî dibêjin fil canib el kurdî, perçekirina cografya siyasî. Ji bo wilo jî her me digot li Efrînê ew kiryarê dibin ne kiryarê çetan, ne çete ne çekdar û çete û çete û mete û çe ne na kiryarê dewleta Tirkiye yî dagîrker in, ew kiryar wek dibê armanc ji wa heye, armancek siyasî heye, Tirkiye zane çi dikê li Efrînê û ji bo wilo li vir Wek divê yekê bipirsê bijî ma hûn hûn lê hûn lê temaşe dikin. Hûn li Tirkiye temaşe dikin. Yanî ev qas kiryar dibin hûn jî ji xwe re temaşe dikin hûn çi dikin? Em wekû tevgera siyasî ya tevgera siyasî ya azadîxwaza Kurdî. Bi heqîqet jî em lê temaşe dikin. Yanî ev hêzên dagîrker wek Tirkiye û Îran di doseya Kurdî de muttefiq in, di doseya Kurdî de. Yanî Tirkiye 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 li ser du mihwera dişuxulî, mihwerê Rûsî û mihwerê Emerîkî. Baş e mamoste Abdurehman, di vir de mihwerê Emerîkî. Amerîka berdewam bêje ku wê Kurdan li wê navçeyê biparêze li Kurdistana Sûriyê. Ka beha û qîmetê lêdwanên Amerîkî di vê derbarê de li hember ku siyasetan heye, helwestan heye Amerîka ya Tirkiya? Amerîka. Amerîka ne li dijî Tirkiye ye weke ku em tesewir bikin. Ferq di navbera nêrîna me û nêrîna Amerîkî de xwendina bi erebî dibêjin muzamene yanî hevdem yanî yanî xwendina demê de xwendina me û Amerîkiya ve hinekî ji hev cuda ye. Di tewqîtê de lê xwe Amerîka ne dijî meşrûê Tirkiyê niha ye. Yanî wê S 400 muqabilî Idlibê û Til Rifat û Girê Spî ye S 400 û her di dawiya dawî de S 400 tê tê li gel NATO. Ma S 400 em ê pirsekî ji xwe bikin wekû Wekû siyasetmendar, S 400 wê li dijî Kilaşnîkovê bê bikaranîn? Na, S 400 li dijî Kilaşnîkovê nayê bikaranîn. S 400 li dijî radarên teyarên wek dibê firokeyên bilind wê bê teknolojiya bilind wê bê bikaranîn. Ew teknolojiya eskeriya bilind ev S 400 ê ku li dijî wan wê bikaranîn li ku de ye? Hukmen li Îranê ye. Yanî S 400 li dijî Îranê ye. S 400 li dijî Amerîka em Tirkiye îstixdam nake. S 400 Tirkiye li dijî Ewropa nikare îstixdam bike. Tirkiye cuzek wekû hala îqtîsadî, wekû hala emnî û eskerî cuzek ji Ewropa ye Tirkiye. Nikare li dijî Ewropa bisekine û nikare li dijî Amerîka bisekine. Û wek divê sefqa S 400 nikare Tirkiye ji meşrûeyê Emrîkî veqetêne. Emrîka di Tirkiye dimînê di dimnê meşrûeyê Emrîkî de. Hikûmet dimênê di dimnê meşrûeyê Emrîkî de. Li gel S 400 kirîna S 400 lê yê me wekû Kurd ku xisara me çi ye? Me nikarîbû em bibin hêzek li ser erdê û Kurdistana Sûriya perçe kirin, heqîqet perçe kirin. Meşrûeyê me hinek texîr dibê. Wek divê mişweyê Emrîkî her diçi serî lê derîba wê em zêde dideynin, derîbe bêhtir dibe û meşrûeyê Kurdistanî texîr dibe û ev hêzên li dijî azadîxwaziya netewa Kurd karîbûn bi rastî karîbûn wek divê li gel dewletên dagîrker karîbûn li hember bisekinin û karîbûn meşrûeyê Tirkî û Îranî li devera me bimeşînin. Yani Baş e, baş e mamoste Ebdurehman. Yek ji mebestên Amerîkayê sereke ku weke dibêje nehiştina hejmûna Îranê ye li navçeyê. Te got ku meşrûeyê her du dewletan e. Ev yek. Amerîka di dema niha de dibêje ku wê sizayan bi ser Tirkiye de ferz bike ku S 400 kiriye ji Rûsiyê. Di demekî de Amerîka razî ye li ser meşrûeyê Amerîkî Tirkî weke te gotî, di demekî de jî wê sizayan bi ser dibisepênê. Ev çi şirove jer tê kirin, ev muadele, ev hevkêş bi çi rengî bûa? Wala ez ez mebesta te pirsa te hinekî tê negihiştim rastî. Baş e mamoste, Amerîka di dema niha de dibêje wê piştî çend rojan Siza bi ser Tirkiye de werine sepandin. Meşrûek hazir kirine ji bo sizayan. Demekî de te niha got ku Amerîka razî ye bi meşrûê Tirkî li deverê. Demekî de hevdemê ku siza werine sepandin û hevdemê ku razî ye jî. Ev çi şirove jê re tê kirin di vê siyaseta Amerîkî de? Me babet ev babetê ku em munaqeşe dikin hem bi rastî gelekî berfireh û gelekî dirêj e wext gelek jêr dibe. Yanî niha carna tiştê li pêş mirov li paş dibêje tiştê wek dibe hîn nehatî kirin mirov dibêje tevlî hev dibe. Alî yê ku temaşevan nizanê me çi gotiye dibêjî xwedê me tiştek jê fêm nekir. Yanî bi rastî mewdû dirêj e dirêj e baş dirêj e lê bi kurtî em karin carê xala û li hinekî bi kurtî bêjin. Bi kurtî Amerîka ne li dijî kirîna S 400 e. Bi kurtî S 400 di dimnê bazara Tirkiye Amerîka de ye, di dimnê bazarê de ye. Idlib di dimnê bazarê de ye. Girê Spî û Til Rif'a di dimnê bazarê de ne. Tirkiye yek Tirkiye yek perçe ye, cuz'ek ji meşrû'ê Emrîkî ye di mentiqê de. Erdogan ji bo em bînin bîra Temaşevanên xwe Erdogan destpêka şikestina Erdogan e. Erdogan li Stenbolê şikest yanî li Tirkiye wek dibê destpêka şikestina wî ye û hatina navê çi ye Kemal Oglu ev partiya CHP yanî Atatürkî wê vegerê Atatürkî bi rengê xwe ne bi rengê xwe yê teqlîdî Atatürkî wê vegerê bi rengê xwe yê nû. Baş e mamoste Ebdurehman. Pirsa sereke di vir me vegerine navça aram û doza kurdî. Di vir de eger navça aram weke ku Tirkiye dijê ava bike çi ziyan wê bi me bigihin weke kurd? Navçeya aram em wekû Kurd em devera cografya Kurdistanî li bakurê Sûriye, Kurdistana Sûriye hate perçekirin. Hêzên li dijî azadîxwaziya netewa Kurd li dijî teb'en bi evana alîkariya pkk û Tirkiye û Îranê ev hêzê hemû li ser me mutefik bûn. Karîbûn heta karîbûn Kobanê ji Cizîrê veqetînin lê wek dibê meşrûê me li mal kudê ma ji Girê Spî û vir de yanî ji Efrînê û vir de bû ma ji Kobanê û vir de ma ji ji Girê Spî û vir de yanî ma li derdorê Qamişlo Hesekê heger meselenên îdarenên nû çêbin Lê em baş baş şikestin, em baş şikestin. Yanî hêzên li dijî me karîbûn bi hev re tensîqê bikin. Yanî wextê ku em îtîraf bikin ne xelet e. Lê min mixabin heta niha jî em ne tenê em îtîraf nakin, hîn em xîtaba xwe ya teqlîdî bi kar tênin. Hîn jî em çîrokê xwe yê kevn dibêjin yê berî salekê û du sal e. Tirkiye û Îranê karîbûn baş me bisekinênin. Karîbûn bi Herêma Kurdistanê wek dibê baş dext lê kirin, karîbûn bihêlin wek dibê tehcîm bikin, dewra wê zeîf bikin, karîbûn Îran û Tirkiye û meşrûê Emerîkî jî xîlaf nav me û meşrûê Emerîkî de hinekî di muzamanê de Emerîka ne gelekî weke me bi ecele ye û derîba ku em dideynin em ji Emerîka Wate gotina te mamoste Ebdurehman ku meşrûê kurdî yê ku tevgera siyasî ya kurdî amade kirî wê bikeve warê cih bi cih kirinê de bes dem jê re nexuyaye. Dem em karin bêjin dem meşrûê kurdî re wê ne wekî tesewuratê me bê wê teqsîmkirî bê belkî ne belkî ne belkî mentîqên Dêrikê û Qamişlo û Serê Kaniyê û Amûd û Evena wê wê di vê qonaxa yekem de û niha Amerîka ku têkildariyê bi meşrûê xwe re dest bi meşrûê xwe bikî wê ji va mentîqa dest pê bikî lê wekî deman wekî gerentî ji Tirkiye re û ti meşrûê nê Kurdistanê nînin Ewa Girê Spî jî wê bi izna Amerîka ku Tirkiye derbasî Girê Spî bibe bi izn û destûra Amerîka bê. Cuz'ek ji sefqê ye. Yanî Girê Spî cuz'ek ji sefqê ye bi rastî. Baş. Baş e mamoste Abdurehman. Çi were kirin dema niha de? Ango ew meşrûeyê kurdî ku te behs kir yê ku dereng keve warê cihbicihkirinê de û ne li gorî daxwazên kurd e. Heta çi radeyekê Mafên Kurda wê tê de desteber bin ango bi cih bin li ser erdê weke Kurd weke doz ku bimînê. Mafê gerentiya mafê Kurdî gerentiya wê yanî Kurd wekû milet û wekû xak. Belê. Tenê wekû milet û wekû xak Tenê karin alîkarê projeya Emrîkî bin. Ji bo wilo, ji bo wilo heger ev hêzên ku em bi nav dikin, ev hêzên siyasî, ev tabloa siyasî heger tune bê jî Emerîka wê çêkê. Yanî heger tune bin jî wê çêkê. Yanî ji ber xurfet emeliyata projeya Emrîkî Hewlêr e û xak û qada ku Amerîka li ser dişuxulê cografya siyasî ya Kurdistana Sûriye ye, ji bo wilo bi hacetî miletê Kurd e û hacetî axa Kurd e, wê Kurd ne bê biher bin, wê cuzek ji meşrûê ji Amerîkî bin, wê baş baş destkeftên me tê de hebin. Ev destkeftên ku tu behs dikê wê di wê navça aram de bin ya ku biryare were avakirin. Mamoste Ebdurehman. Belê. Ev destkeftên ku te behs kirî di dema niha de yê Kurdan di navçeya aram de li gorî meşrûeyê Amerîkî, proseya Amerîkî wê cih bi cih bin dê Tirkiya di vir de helwesta wê wê çi bê? Helwesta kî? Ya Tirkiya. Ev ev pirsa te gelekî girîng e, gelekî. Tirkiya wek hêz, Belê. leşkerî û emnî cuzek ji Rojava ye, cuzek ji Ewropa û Amerîka ye. Tirkiye wek hêzek aborî, îqtîsadî cuzek ji Rojava ye, cuzek ji Ewropa ye. Tirkiye bi sefqên mûşekên 400 yan 500 yan 1000 yan 200 Tirkiye nikarê herê bikeve projeya Rûsî de. Tirkiye ji xwe re li ser her du projeya dileyîzê rast e. Ji xwe re feydê jê dibînê wekû dewlet. Erdogan Ataturkiye carna carna jî Osmanliya nû e. Şixula yanî tektîk e, dewlet e ji xwe re dişixulê. Lê Tirkiye nikarê nikarê li derveyî meşrûê Rojava yê Xerbê û yê Amerîka bijî. Ji bo wilo Tirkiye wê cizek ji meşrûê be. Çiqasî xîlafê wan û Amerîkana çê bibin jî Tirkiye cuzek ji meşrûê Xerbê ye ne cuzek ji meşrûê Şerqê ye û Tirkiye nikare hevalbendê Îranê bê ji ber ku em xîlafatê tarîxî her em ê bînin bîra xwe tu carî Îrana Sefewî û Tirkiya Osmanlî nikarin bi hev re bikin di yek meşrûî de. Cihê Tirkiye nîne tê de. Belê. Baş e, gelek spas ji bo birêz Ebdurehman Geloş şovekarê siyasî ku li gel min bûyî. Gelek spas.